Bi navê Xwedê mezin û dilovan, rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin her cayekî hîn bînerî û guhdariya me dikin xweşhal û bextewerîn xelekeka dî li bernameyê peyv bi xizmeta hewayê rêzdar gehiştîn. Belê rêzdaran bo vê xelekêş me çendîn peyvê zana û feylesûf û bîrmendan bi hewayê rêzdar berhev kirîne û digel hindê da dê pertûkeka dî ya giring û ya pir mifa bi hewayê rêzdar deyne nasîn. Belê rêzdaran İbn Hezm rehmeta Xwedê lê bîtin id êk li axivnêt xwe da dibêjîtin keyfxweş be eger te da hebît tiştek ku hejî medehkirinê bîtin. Vêca medhên te pê hat binekirin yan nehat binekirin. Û dibêjîtin ib xem keve. Eger tiştek id te da hebît hejî nekamiyê û serzeniştiyê bîtin. Vêca nekamiya te pê hat bîtekirin yan pê nehat bîtekirin. Axivneka geleka ciwan e. Ev karê baş, ev karê qenc mirov yan rewişteke yan salûxetekê ciwan e li dev mirovî yê baş e, yê xêr e, yê qenc e. Bila keyfa mirovî bi hindê bihêtin. Keyfa mirovî bi hindê bihêtin bo hindê ev keyfa henê bibîte egerek, palderek, pitir mirov berev xêrê ve biçîtin, pitir mirov rewişt û sincên ciwan li dev xwe peyda biketin. Belê ev wextê medhê mirovî pê bêhne kirin wel mirovî nehêtin ku mirov bi wan medha pê Xwedê neke ser da biçîtin yan îxlasê û dilsoziyê bo Xwedê Teala lawaz biketin dev mirovî îca mirov bo razî bûna xelkekê karê qenc biketin li vêre dê bijîn xirab bi serê mirovî de zivrîtin. Ber hindê ya giring e eger medhê mirovî jî li ser wî karê qenc yê mirovê diketin yan ser wî rewştê ciwanê li dev mirovî hey eger nehat nekirin vêtin mirov yê keyfxweş bît bo hindê da pitir rewştên ciwan û karên baş û qenc li dev xwe peyda biketin. Her dîsan mirov bi xem kevîtin wextê tiştek, sîfetek, rewştekî xirab li dev mirovî bît yan wextê karekî xirab guneheke mirov kevîte tê da mirov bi xem kevîtin bo hindê da wî karê xirab wê gunehê yan wî rewştê ne ciwan û wî rewştê ne şîrîn li dev xwe nehêlîtin û rast vebiketin berev başiyê bibetin. Vêca nekamiya mirovî bihête kirin yan pê nehat bîte kirin mirov bi hindê bi xem kevîtin da mirov li xwe bizivrîtin û tewbeka durust biketin. Belê rêzdaran gotineka dî ku ew jî gotineka geleka giring e ew Lee Kuan Yew serokwezîrê berê yê Singapûrê dibêjîtin. Paqijkirina gendeliyê wekî paqijkirina dereca ye. El serî dest pê diketin û buxarê têtin. Eger em sehkeyîn ev dibêjin ev îbare yan ev destawaj e ev axivnek geleka giring e. Taybetî bû wan berpirs û wan karbidestê di welat destî wan da yên welatî û milletî û yên dewletê rêve dibin. Geleka giring e çaksazî wextê tête kirin. Wextê behsê gendeliyê tête kirin ew li xwe dest pê bikin. El serî dest pê bikin. Serokaniyê dest pê bikin. Çunkî eger serokanî ya şêlî bîtin ev cûk li ber wê kaniyê diçin dê ew jî şêlî bin. Anku wextê fesad hey, wextê gendelî hey taybetî eger em sehkênî ev rûke millet yê gendeliyê da nalîtin. Hemî qujbinên vê vê milletey yên tûşî gendeliyê bî. Vêca hindek cara behsê çaksaziyê tê de kirin bes çaksaziyeka hibr ela wereqe yan tinê gotine nabîte kiryar û nabîte çaksaziyeka rasteqîne yan eger encam jî biden dil feqîrekê dest pê kin. Dil karmendekê asayî, rêveberekê asayî dê dest pê kin. Naçin serokarniyê pakij bikin. Wekî çawa Lee Kuan Yew serokwezîrê berê Singapûrê dibêjîtin. Lee Kuan Lee Kuan Yew ew serokwezîran bî, ew kesayetî bî wextê welatê wî li Malîzyê hatiye cudakirin û Singapûre serbixwe ya xwe wergirtî. Li ber bêkariyê, li ber wê rewşa bertesik ya miletê wî keftiye tê da berda giriyê got ez ê çawa miletê xwe rê vebim. Belê ewa qedrê mamostayî girt. El perwerde û xwendinê dest pê kir, giringiyeka mezin dayê. Mamosta bi qedir êxist. Mixabinî ve dibêjin ku di welatê me de mamosta tête bê qedirkirin, tête rezîlkirin, tête bê mûçekirin. Eziyeta mamostayê tête dan. Heta wextê daxwaza mafê xwe jî diketin. Mixabinî ve dibêjîn dikevîte li ber şeq û pênêt hêzêt emnî ku ev egerekê serekî ye ku miletê me pêş nekevît. Ber hindê eger me pêşkeftinê divêtin, vêtin ka çawa Lee Kuan Yew dibêjîtin divê em Serûkaniyê pakij bikeyn, gendeliyê li Serûkaniyê pakij bikeyn da kesekê biçîk, kesekê asayî cûret neke tûşî gendeliyê bîtin. Belê eger Serûkanî şêlî bî wekî em dibînîn dê cûkê twêj ed şêlî bin. Hêviya me ew e peyama vê gotina Lee Kuan Yew Serokwezîranê berê Singapûre gehij bîtin. Belê rêzaran axiftineka dî ku ew îş axiftina feylesûfê Yûnanî Soqrat ye. Dibêjîtin heta xwandin nebîte parçek jiyana civakî, civak nabîte civakekê serkeftî û yê pêşkeftî. Çend axiftineka ciwan e, çend axiftineka giring e û ya pir mifa ye, ew civakê xwandin nebîte parçek li wî civakê, ew civak pêş nakevît. Milet, heta tak bi xwandinê, bi ilmî û zanînî û zanistî pêş dikevîtin. Eger mirov li ilmî û zanistî dîr keft, li xwandinê dîr keft, mirov dê paş ve mînîtin, mirov neşêtin încazatên mezin encam bidedin. Vêca giring e xwandin wekî ka çawa henasedan bo miroviya giring e, wetof xwandina pertûkan, daxwazkirina zanistî û zanînê ya giring e bo mirovî û bo civakê mirovî û bo miletê mirovî. Berhindeya giring e ve taybetî karbidestêt welatî vêtin giringeka zor bi denevî biyavê henê ku pitir milet berev xwendinê û zanist û zanînê ve biçîtin bo yekê da miletê me ji wekî miletê cîhanê pêşkeftinê bi xwe ve bînîtin û miletekê serkeftî û yê raqî bîtin. Belê rêzdaran axivneka dî ku nivîserekê Emerîkî ye bi navê Mark Twain dibêjîtin du giringtirîn rojên jiyana te ew roje ne ya tu hatiye ser dinyayê û ew roje ye ya ku te zanî armanca te di jiyanê de çi ye. Axivneka geleka ciwan e, geleka raqî ye. Ew roja mirov tête ser dinyayê rojeka giring e. Li wê giringtir û li wê baştir ew e mirov armanca xwe ya rasteqîne di vê jiyanê de bizanîtin. Ew mirovê nezanîtin boçî dijîtin dê mirovekê paşkeftî bît, dê mirovekê yê şikestî bît di vê jiyanê de, dê mirovek bîtin yê serkeftî nabît. Ber hindê ya giring e mirov hizra xwe di hindê de biketin, berdewam hiş û bîrêt mirovî li ser hindê bin. Boçî Xwedê mirov dirust kiriye, boçî dijîtin, armanc li hebûna mirovî çi ye û dê berev kêrê ve çît, mesîrê mirovî, çarenivîsê mirovî dê çi bît piştî mirinê. Ev axiftinê tenê, ev axiftinê tenê yan ev pisyarê tenê feylesûfê cîhanê taybetî bêjîn evêt ku ser hîdayeta durist ser îslamê hel nebûy, hemî mijîl bûyne bi van pisyarê tenê ve û gelek li wan neşiyane bigehne bersivê durist. Elhemdullah bêjîn em yê peyda bî bisilman, em misilman în. Em pitir nêzîkîn li fitretê û hîdayetê ku bersivê di van yê durist yê di bo me hatîne dan ed Quranê û fermûdê di pêxemberî de silavê di Xwedê li ser bin. Ku Xwedê em yê dirust kirî. Merem li dirustkirina me, îbadetê Xwedê Teala ye, avakirina vê erde ye û çarenivîsê me ji bo qiyametê ye û jiyaneke her û her e. Xwedê neketin yan dê bîte mesîr, dozex yanîş ku dua li Xwedê Teala dikên mesîrê me hemiyan behişta Fîrdews el E'la bît, dibîte xweşiyeke her û her. Li wêrê mirov dê yan sête sizadan yan dê paldaştê xwe wergirît. Berhindeya giring e mirov Bizanîtin merem û armancê di mirovî di vê jiyanê de çi ye, bo wê yekê de bi serfirazî û bextewerî di vê jiyanê de bijîrîtin û li jiyana dîş ya her û her yê serbilind û rîspî û rîsor bîtin beramber Rebbil Alemîn. Belê rêzdaran, axivneka dî ku ya nivîserê wê pertûka me Buhayt Rêzdar berhev kirî ku bi deng nenasîn ya wî ya bijîn wî nivîseriye ewîş zana û bîrmendê cîhana îslamî Muhemed Qutb dibêjîtin, Demî hemê mirovek demê hemî mirovek. Erkê xwe yê fermankirin bi çakiyê û rêgirîkirin li xirabiyê cêbecê diketin, ê digel baweriyeka dirust bi Xwedê Teala neheqî neşêt bijît û xirabkarî wêrekiyê naket xwe bikete şêr ser serê xelkekê û dê heqî her mînît ew hêza serkeftî ya bi ser hemî kar û fermanan de zal. Axivneka geleka ciwan e û hizirkirina wê û şirovekirina wê dê bo hewêt rêzdar bi cih hêlîn. Belê rêzdaran ev pertûka ku me bi rawêj gel hindek seydayê di berkeftî bo hewêt rêzdar berhevkê bi deyne nasîn ku pertûkeka geleka giring e ê di biya vê hizira îslamî de ye ku ya giring e bo her takekî musilman vê pertûkê bixwînîtin bo yekê dirist îslametiya xwe û musilmanatiya xwe bigihîtin. Ewîş Pertûka Erê Em Misilman în bi şêwê bijîn navê nîşanê te wê bi pisyarê dest pê dikin. Erê em misilman în? Vêtin em hemî vê pisyarê li xwe bikeyn û li berseva dirust bigerîn. Belê rêzana ev pertûke ya nivîser, zana û bîrmendê cîhana îslamî Mihemed Qutbî ye ku karîgeriyeke mezin ya hizirî û ya fikrî di cîhana îslamî de hêla. Piştî xwe dehan berhemêt nawaze li pişt xwe hêlan. Mihemed Qutb êk li zanayêt mezin yên Misrî ye. Li sala 1919 hatiye ser dinyayê. Di jiyana xwe de du caran yê tûşî girtinê bî li ber rejîma diktator ya Misrî, taybetî serdemê Cemal Ebdulnasirî. Birayê wî yê navdar yê mezin ku 12 sala li wî mezintir bî, Ewî Şehîd Seyîd Qutb e ku li bin serperiştiya Şehîd Seyîd Qutbî Mihemed Qutb yê keftiye ber xwendinê û serperiştiya wî ya hatiye kirin. Gelekî karîger bûye bi birayê xwe yê mezin Seyîd Qutbî ku wekî babekê, wekî birayekê bûye digel wî de, wekî hevalekî bûye digel wî de. Belê rêzdaran Mihemed Qutb ê gil Bîrmendê di mezinê cîhana îslamî ya çerxê bîstê de şiyaye hizra îslamî bi duristahî bigehînîtin û şiyaye berhingariya ev hizra evro ya elmaniyetê ya sîkularîzmê ya rojavayê ya şuîyetê ya marksiyetê berhingariya wan hizrêt xarovîç wan hizrê serdaçûyî ku bi kêr cîhana îslamî nahên berhingariya wan biketin û bersivên dirust, bersivên belgedar bi hizra îslamî bersiva wan bidetin û berhingariya wan biketin. Ev pertûke ji layê Jiyan Sindî hatiye wergêran ku êk li berhemê projeyê Çirayê Rêk e ku komala gencekê peyamdarê Badînan in, xwe kirîne êk, xwe kirîne êk deste ku serperiştiya projeyê Çirayê Rêkê dikin, li xwişk û birayan pêk tên, kesên çalak in, kesên dîldar in, kesên peyamdar in, di rabin bi wergêrana pertûkê yê di mifa, yê di ciwan, yê di îslamî, yê di hizirî, yê di perwerdeyî, yê di zanistî heta dîmahiyê di rewşenbîriya îslamî van pertûkê tenê di wergêrin û li çapê den bo xwendevana têxistine ber destê wan. Belê rêzdaran pertûkeke qebareyê Mam Naan de Şêwekî gelekî ciwan û sade û sakar hatiye nivîsîn. Ev pertûka hinê 142 lapera pêk têtin. Ev pertûke behsê çi diket rêzdaran? Ev pertûke behsê waqi'ê me yê evro diketin û dibêjîtin boçî em misilman Keftîne di nihalekê de û îslam di nihaleka dî de ye. Rewişt û tîtalê di me, dab û nerîtê di me, serederiya me, reftarê di me, peywendiyê di me, bazirganiya me, tîcareta me. Erê wekî wê ye eva îslam daxwaz kirî, eva îslamê daxwaz kirî, eva li serdemê pêxemberî silav û selam û sehaban wekî wê ye yan têkelî karîgeriya xerbê bûye. Em hemî zanîn rewşa me bisilmanan. Yanî kengî bisilman welê hat, boçî welê hat. Ê bangeşê biket ez bisilman im, ez dîndar im, ez îmandar im, ez ê rojê digirim, ez ê nivêjê digirim, nivêjê dikem. Bes gel hindê de haşa direwê diket, haşa fêlbaziyê, bazirganiyê de diket, kirîn û firotinê de diket, xiyanetê hevalîniyê de diket. Yanî et rewiştê wî xirab in. Rewiştê wî rewiştekê. îslamî nîne. Ew têtin bêjin boçî bisilman hûlê hatine he. Boçî ev hizrêt şas hatine nav îslametê de û bisilman di jiyana xwe de pê karîger bîne. Ev dabû nerêtêt xirab hatine nav miletî de taybetî evro bangeşekirinin bo hevregezbaziyê, bo pîçatiyê, bo bêrewiştiyê, bo bêexlaqkirina miletî. Yanî gelek tiştên dî. Ew têtin bêjin ka eger çi ne ev hizirê tenê hatine nav bisilmanan de yan bisilman li îslametiyê hatine veqetandin. Bisilmanê di halekê de û îslam ya di haleka dî de. Boçî bisilman wetf têgeştin ku tenê îslametî rojiye nivêje û silavkirine. Boçî îslametiyê bi hemî ve wernagirin, bi giştgîr wernagirin ku îslametiya hatê dûmahîk şerîet e ku hemî layenên jiyanê vedigirît, siyasetê û rêvebirinê vedigirît, bazirganiyê vedigirîtin, pîşesaziyê vedigirît, kuştkuxalê vedigirîtin, peywendiyê û rewişt û muamilata vedigirîtin, hemî layenên jiyanê vedigirîtin. Boçî ev rûwelê hat bisilman parçekê li îslamê werbigirin û parçên dîkeş desta lê berdin. Ev gelek kes yê heyîn bi navê zana, bi navê banxaz kesên karîger di cîhana îslamî de. Dê meşûla bi siyasetê niye, meşûla bi dewletê niye. Belê meşûla bi dîniya hey. Ev e hizreka xelet e, hizreka karesatbar e. Çunkî îslametî cudahiyê naketin ê navbera siyasetê û rêvebirinê de ê gel navbera layenê ruhî de. Çunkî Xwedê Teala mirov yê day bo îbadetê û bo avakirina vî erdeyê. Dewletdarî, siyaset, siyaseteka durust ya îslamane ka çawa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dewlet li Medînê ava kir. Eveş îbadet e wextê durust bihête bi kar înan. Wextê xizmeta xelkî tête kirin. Wextê çaksazî têne kirin. Wextê xem li miletî tête xwarin. Wextê miletî pêş têxin. Wextê berhingariya wan rewişt û wan fikir û wan tiştê ku karîgeriyê nerênî û xirab têxîte ser miletî. Wextê berhingariya bête kirin ev e îbadet e. Wextê miletî el tangaviya derbêxîtin beref aqarê dadperweriyê, beref aqarê aramiyê, xweşguzeraniyê, bexteweriyê bibetin. Aha İslam vê daxwaz ketin. İslam daxwaz ketin dadperwerî hebît, azadî hebît. Erk û maf bihêne dan. Berhindê ev bisilmanê ku bangeşê bo yekê dikin meşûla dewletdariyê û siyasetê niye û meşûla mizgeftê û nivêjê û rojê heye, bêjîtin nivîser bêjît ev xelet yê İslametî geşteyî çunkî Xwedê Teala İslam ya hinartey şerîetekê giştgîr dînekê giştgîr hemî layenên jiyanê vedigirîtin. Ev pirtûkek gelek wekî dibêjin ya pir merîfet e, pir ilm e, têgehiştineka durust bo mirovê bisilman iddete mirovî derbarê İslamê, derbarê musulmanetiya mirovî û behsê Pêxemberî silavê xwe ser bûn û serdemê sahaban etketin ka çawa wan îslametî wergirt, çawan ew îslametî digeştin, çawa ew peyva la ilahe illallah gehiştin wek rêbazek bo jiyanê nek peyveka sade û sakar li ser zimanî em bêjin û tênegehîn û kar pê nekeyn, nezanîn bû çi em bêjîn, em bêjin la ilahe illallah û digel hindê de em xwe biçemînîn piştevaniya zulmê û zalimî û doktordoran bikeyn. Ev e kengî durust têgehiştine li îslametiyê û musulmanetiyê. Berhindê nivîser têtin bi gelek ciwanî têr û teselî hizra durust ya îslametiyê, têgehiştina durust ya îslametiyê û musulmanetiyê bo xwendevanî dete diyarkirin. Belê rêzdaran kurtiyekê em dê behsê naveroka wê bo hevê rêzdar deyne diyarkirin û vexwendina wê û ew merîfet û zanist û ew mifayê di vê pirtûkê de ku pirtûkeka qebara mamnawenda û gelek ciwan hatiye nivîsîn û şêwezarê badîniye şên dest xwe ve bêxin û dê bû hinguhêlîn naveroka wê. Destpêka wê kurtiyeke li ser mêjûa jiyana mamosta Mihemed Qutbî piştingî pêşekiya nivîser ye, piştingî ev hizrên nedurust ji kî ve peyda bûyne, behs ketin têgehê îslamê, erê misilmanên destpêkê çawa îslamê gehiştbûn, niyeta paqij û nexweşiyên rêkê, niyeta paqij bi tenê çi kar têkirinekê tê kar têkirineka jiyawerî nîne, selmindina niyeta paqij, îslam programê jiyanê ye, desthelatdarî, karkirin û xwedêperêsî, misilmanbûn xemxorî û hîmetberzî ye, mirov û komel, çend nimûneyek ji komelgeha îslamî, nimûnayekê behsê kabrayekî erebî û hêştira wî, ya duwê hersê paşvemayên şerê Tebûkê, ya sê bilindahiya îmandarî û wefadariyê, nimûna çarê demê areq hatiye qedexekirin, ya pêncê demê hîcab hatiye ferzkirin, ya şeşê Ebû Basîrê Amir Mefreze, ya heftê kê dê bîte hevalê min ê biheştê, ya heştê bila bi pakî biçim, ya nehê mifayê amûjgariyê giringtir e ji mifayê dinyayê, ya dehê barê giran û mezin. Û nûke jî dê ji çend kujiyekan ve nêrîna vê serhatiyê keyn, behsê serhatiyekê diketin. Ev e navorika vê pertûkê ye. Gelek cara misilman bangeşa hindê dikin ku niyeta wî ya paqij e, belê emelê wî, rewiştê wî tiştekê dîtir e. Nivîser dibêjîtin, Niyeta paqij vêtin i dilî de bihête çespandin, îman vêtin i dilî de bihête çespandin û emelê mirovî, kar û kiryarêt mirovî rast der êxa, rast der êxa wê îmanê bin. Mirov wextê dibêjîtin ez îmandar im, vêtin i dilê mirovî de ew îman ya çespandî bîtin û kar û kiryarêt mirovî, rewşt û akarêt mirovî ji derbirînê li wê îmanê bikin, rengvedana wê îmanê bikin ew e ku mirov mirovê misilman bangeşê bo diketin. Belê rêzdaran hêviya me we ku me şiya bîtin di vê xelekê ji de çendîn pêzanînan bo hewayê rêzdar bideyne diyarkirin û mifayekê bo hewê rêzdar pêşkêş kirbîtin dê hingo hêlîn bo xeleke kodî û amadekirin û berhevkirina çend gotinê zana û bîrmend û feylesûfan û digel pertûka kodiya nawaze û ciwan û nimûne bi hawê rêzdar dê berhev kên înşallah heta xeleke kodî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.